Awaza dilê min tenê bi helbestên ji bo te dişe. Ka guhdar bike, bîn bike, hêz bike yar. Bizanibe ku hesreta te bû bahoz di daristanên berdîwar de. Êdî zanibe ku bêrîkirina te hemû zindewarên cîhanê xemgîn kirin. Min êdî êşa te kiriye helbest. Helbestek bê hêvî, bê germahî û bê can. Bê can yar. Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Bu gönlümde yine hüzün var. Ji gelê cîhanê naşînim, tenê dişînim dilê te. Ger dilê te birîndar be û bêşe, zanibe ku evîn bi dawî nabe. Dema mirovek diçe weke helbesta min her roj dimire bi hevokên dilbirîn û bi şewata awazên kûr. Dema helbesta min ramanên te dike. Dema ramanên te dike nefes qut dibe û her tim pirs dike, Çima? Çima tu nebûyî helbestek bextewar? Çima? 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 Kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Çima tu nebûyî ronahiya tîpên şad? Çima tu nebûyî awaza bengîbûnî? Hêvî çirak bê dawî ye, wisa dibêjin. Lê çira min vemirî di reş girêdana helbesta min de û fetisî bi devmirî û kerbûna hêstên te. Helbesta min ka tu were. Were bibe dermanê derdan. Were bibe hevalê rast û durist. Bibe ronahiya neyarê tarîtiyan. Bibe çîroskên çavan û nefesa bêhn. Were, were bibe melhema birînan. Yüreğimi yakıyorsun o güzel gözlerinle. Bakışlarında bir ümit var. Sürgün edildiğim yerde kanatlarım kırıldı. Esen yerde senin kokun var. Ax yar ax. Were bibe şahiya awazan, bibe diltepîna siûda keskesor. Lê mixabin te biryar da, te biryar da ku helbestek bêhêvî û bêdeng bimînî. Mixabin tu helbestek stixwar û reben mayî û di bêkesiyê de mirî. Mirî. Tu reben mayî û di bêkesî de mirî.